Kantona Efrînê bi darên zeytûnan tê naskirin. Ruxmî ku erdnîgariya herêmê biçûk e û piranî çayî ye, lê belê dîsa jî li derdora 19 milyon darên zeytûnan lê hatine çandin. Berhevkirina mewsima zeytûnan ji 15ê heyva Kewçêrê dest pê dike û heya heyva Rêbendanê didome. Lê belê carinan heya heyva Reşemiyê jî dirêj dike. Taybetmendiya darên zeytûnan salekê berhem dide û salekê nade. Cureyên darên zeytûnan ên ku li kantona Efrînê hatine çandin ev in: Zeytûnên zêtî ên xelo, qelembaz, sûranî, xilxalî û nîpalî ne. Navê min Elî Xelî Biş ji Efrînê Behdîno. Em ev vê miho miho zeytûnayê em hatine miho xêr û bereketê înşallah. Em hatine dewşînin sibê em tên sibê zî saet şeşa em radibin em tên nav zeytûna her kes derê navê xwe bi makînê derê dûr em makînê tên derê nêzî direktorê. Sibê em gihîştin vi derê em ê werin şalê xwe rêxin Yavaş yavaş bin dorê cayê bikin û em ê bikin ser silimê hinek ser dorê em daw dişînin sibê em ê daw şînin heta nîro nîro em ê toştiyê xwe bixin yavaş yavaş em ê çayê vexin yê heye qewê vedixin zeytûnê de yê heye bi perotê yê heye bi zeytûna vê re dimê bi rebê ji 71 daw dişînê mesela yê heye bi gûlika mê ew royê bi heza wereqî tê her însanê kenê tûnokî dişixilê Sibê jî ser silimê heye, însanî heye ser dorê, yê heye jêr boyê. Heseb yanê şixil. Ê ribê dihesibînê mesela her çanda yek pipîvê û ê bihesibînê poşêro heqî ribciyo pê dê. Wê gunlikciyo poşêro mesela perê gende çiyê didinê. Wê ere biesirînê zêto xwe ew bikin mekbezê kom bikin û de ê firot ê bivirişê ê nevirişî zotirê bîne mola xwe. Her merîk, her şexsek royê teqrîben kizikî dike. Î heye ser ro dike, î heye bin ro dike. Yanî ê dîrek kizikî zêde dike. Niha vê sibê em hatine, em pênc merine me şeş kizî kirine. Wê bi gûnliko yanê ne wekî bi ribê xwe pir ew nakin, red nakin, her yek kizikî dike. Meselê merî ribê ji heşt kizyo kizikî dibe. Wî heye ji hefto kizikî dibe. Evo kizyo ya bi teneko ya bi kizyo ye. Î heye dipîvê. Bi qobanê dipîvê meselen her heft kîlo meselen kîlo kote ye. Ya heye heft teneke zê teneke xwe ye. Evo î heye heseb yanê ew îtîfaqê mabînê gendi wan bo. Xwe çinandinê xwe daw pêncî tiştînê ew weldaye. Ê di wî rûyî de ortax daw pêncê bîdaye de. Î heye sif tehtê bine biref dike. Zeytê xwe tune meselen zeytê xwe dibe kum dike dike maserê anê xwerdinê pêşto tê. Wî heye jî sêrek bin doz dişînê derê qiroc meselen doz dişînê derê gewr. Yani heseb ew ê ji dew pêncê şûndo beliş dikin heto çêle derê. Çinîna zeytûnan karekî hevbeş e. Lewma jî herî kêm çar an jî pênc kes weke grûp bi hev û du re dixebitin. Her yek ji wan karekî dike û hev û du temam dikin. Pirî caran mirov tên alîkariya hev û du dikin, lê belê ev çand heya niha jî di nav kurdan de berdewam e. Mirovên ku darên wan pir hene karkeran ji dervayî kantonê tînin. Lê belê ev karker ji bo debara jiyana xwe tên û siûd werdigirin. Ez Mewlida me Xîzê Xelîl me. Em ji Efrînê ne. Em sibê zû ro dibin saet çar û pênc û em rê dikevin em tên Zeytîno. Em minik dibezin binyo biref dikin. Bini jî yanê pir ketine bi şeklekî zêde ne wekî her sal e. Her sal hindik diketin bes îsal pir her darekê tenekokî em ji bini radikin. Vê em hinek tên şalê xwe sibê rê dixin, em hin derin ser darê, em hin ser silimo ne. Di du ser silimo, di du ser daro, di du sisê mistamir binî daro ne. Rê çor çuwalo, pênc çuwalo yanê pênc mere dikinê. Bes berê baş vê zêdetir dikirinê. Şexsik ê çuwalkî ji bini biref kê. Gey girs bin, giwîr bin di mere çuwalikî biref dikin. Yanî hesab mentiqa, mentiqa ser mentiqê ferq dide. Efrînê nîzîkî 250 meserên zeytûnan hene. Berê ev kar bi alavên kevin dihat kirin. Di rojekê de ji sih telîzî heya sedî dihat guvaştin. Lê belê meserên niha teknîka wan pêşketî ye, di rojê de ji pêncsedî heya hezar telîzî tê guvaştin. Ji bo vê yekê hemwelatî zûtirîn û bi rehettirîn karên xwe diqedînin û zêta xwe dibin malê. Zêta Efrînê pir bi nav û deng e. Ev zêt li bajarên Sûriyê, li dewletên cîran û heya Ewropayê diçe û tê firotin.